Tenê werqasa şehîda di goristanê de em kom bûne. Belkî gelek dewlet ew dewletê hane dagirker ê Kurdistan dagir kirî, ewana gelê Kurd qir dikirin, gelê Kurd nas nedikirin, gelê Kurd înkar dikirin. Û her wiha belkî bi hezarê salan gelê Kurd tê înkarkirin ta vê rojê. Çiqasa serhildanê Kurdan pêş ketin, çiqasa me bedel şehîdên hane giran biha me dan, lê ta hevê kîlîkê jî ew dewletê hane dagirker û teve dewletê hane navnetewî jî bi mafê Kurdan mafê Kurdan nas nakin. Lê me dît çawa ku 2014 de ew çeteyê hane hov dixwestin ku çawa qetlîama hane ku mezin lê gelê me yî Şengalê gelê Êzîdî kirin, dixwestin wê komkujî jî li Kobanî pêk bînin werin. Belkî ne ku 2015 de we dît her kesî ku dema ku qetlîam çêbû, Lê ew çeteyên hov dixwestin 2014 an de belkî berî wê hînkê jî pêk werin. Lê hema bi saya şehîdên me wekî berxwedana Serzorî ji peymanan de bigir, wekî berxwedana Tepê Dolê, êriş û zozanan de bigir, wekî ku li Kobanî çawa ji Arînan heyanî Rêvanan û çawa li Çiyayê Azad, Em bi rastî nikarin navê wan yeko bi yeko bibêjin jî, heta li vê kêlîkê jî belkî ew çeteyên hov teve hevalbendên wan dewleta Tirk û gelek dewletê din jî dixwazin miletê Kurd înkar bikin û zate înkar dikin jî bi nasnameya wan nas.